ناتوین یەکگرتی دبێژەک و PKK و ڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ و هەیە تەحریر شام زارۆک چەکدار و لەشکرکردنا. ناتوین یەکگرتی ڕاگەهاند ku rêxistina teroristiya Daişê û tevaya grûpên çekdar li Sûriyê zarok çekdar kirina û di bereyên şerde beşdarî bi zarokan kirina û di nava wan grûpên çekdar de PKK jî heye. Netewên yekgirtî di raportekê de ku derbarê bikaranîna zarokan di şer de amaje bûye çendê da û got ku tevaya grûpên çekdar yên li Sûriya, Yemen, Efganistan zarokan bo şer bikartînin. Li gorî raporda netewên yekgirtî di sala 2018 de sedema hebûna şer 12,000 zarok hatine kuştin û birîndarkirin. Welatên ku herî bêhtir zarok lê hatine kuştin Efganistana. Di rêzbenda duwê de welatê Sûriyaya. Her wiha di raporda netewên yekgirtî de hatiye ku di sala 2018 de li Sûriyê nêzîkî 806 zarokî ku grûpên çekdar ew di şer de bikaranîne hatine kuştin. Netewên yekgirtî behsa wê çendê jî kir ku YPG baskê PKK 313 zarok li Sûriyê çekdar kirina û cebha Tehrîr Eşam 187 zarok çekdar kirina û Artêşa Azad 107 zarok çekdar kirina û Ehrar Şam 34 zarok bikaranîne û rêxistina teroristiya Daişê 3 zarok bikaranîne û rejîma Esed 10 zarok di şer de bikaranîne. Her wiha raporta netewên yekgirtî behsa wê çendê kir ku heta weke niha jmareya zarokên ku di şerê Efrînê de hatine kuştin nehat nezanîn û kar li ser wê çendê tê kirin da ku emara rastteqîna were zanîn.